Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê min Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyamedê. Gelî temaşevan e gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelî temaşevan e. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî. Ji suretê Mumînûn em ê çend heb ayeta bêjin. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bê çi kafir bê. Însan bin, heywan bin, şeytan bin, cin bin, melayket bin. Ferqê nayê nava wa de. Fêmû. Lê belê Er-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li bawermenda tenê dike. Nîmeta xwe yanî cennetê û razîbûna xwe li bawermenda li ehlê îmanê tenê dike û rehma xwe li kafira nake. Xezeba xwe li kafira dike. Kafira dike cehennemê de. Bismillahirrahmanirrahim. Qed eflehel mu'minun. Muhakkak bawermend a kar û qezencê de na, a serfiraz in. Mu'min yê ku îman anîna. Naxwe yê ku îman nanîbin ew e ne di kar û qezencê de na, ew e di xisarê de na. Yê ku îman û bawerî bi Allah Teala û bi roja qiyametê û bi hemû pêxembera û bi hemû kîtaba bawerî nanîbin ew di xisarê de na. Ew yane cehennemê. Lê ku îman anîbin ew e di kar û qezencê de ne. Îdî mu'min kî nin ê wesf û nîşaneyê wan ji me re bêje, Ellezîne hum fî salatîhim xaşi'ûn ew ê ku di limêja xwe de bi tirs in. Yanî heqê limêjê di dinê de. Û wellezîne hum anîl lexwî mu'rîzûn ew ê ku xwe ji tiştê lexw Yanî tiştê pûç û baradayî ji tiştê heram, bêmenfîet û bêfeyda berê xwe diguherênin, berê xwe dizîvirênin. Pêça xwe nadine tiştê lixo. Zemanê xwe bi tiştê lixo derbas nakin. Weke va filîma, va şirqî û kilama, va şano û tiyatroa, weke va ev leyîstokê popçî PUBG di telefona de leyîstoka dileyîzin. Ev sîporê taximê taximê sîporê ew Kurretul Qedem. Wan taximê sîporê ku dileyîzin û millet jî terefdariya wa dike ya vana tev tiştê lexo ne tiştê lexo tiştê pûç û beredayî ne. Naxwe mu'min a di kar û qezencê de ne. Kîjan mu'min? Ew ê ku xwe ji tiştê lexo berê xwe diguherînin. Wellezîne hum lizzekatî faîlûn ew ê ku ji bo zekatê xebatê dikin. Dixebitin, dişixulin yanî zekata xwe didin. Mesela tîcaretê dike ku zekata tîcareta xwe bide. Şivantiyê dike, pez xwedî dike, heywan û dewar û sewala xwedî dike ku zekata wa bide. Zîraet û çandinî û cuhtkariyê dike deqene zekata wê dexla xwe fêkî û teamê xwe bide. Wellezîne hum lî furucihim hafîzûn û ew ê ku fercê xwe diparêzin. Çi zilam çi pîrek. Yanî dawa xwe diparêzin. Yanî zinayê nakin. Îlla ela ezwacihim îlla jin û mêr ku helaliyê hevdû bin ew ya ji xeynî wê ew ne gunah e. Ew ma meleket eymanuhum yan ew cariyê wan e. Ew cariyê wa ye ku ji herbê ji wa re dikevin. Wate ku mislimana bi kafira re herb kir ew cariyê wan e ew jî li wa re helal in. Feinnehum avana xeyru melûmîn lewme li wa nayê kirin. Yanî tu guneh ji wan re nîne. Gava jin û mêr helaliyê hevdû bin, lome li wan nayê kirin. Yan ew cariye bê lome nayê kirin. Femen îbtexa weraa zalîka Kesê ku ji xeyrî vê ya daxwaziya tiştekî dî bike, Feulaîke humul adûn Ewana ji heddê xwe derbas kirine. Yanî jin û mêr ji xeyrî jin û mêrîtiyê helaliyê hev. Herê mêrik ji xeyrî jina xwe bi yeke pîreke dinê re rabê û rûnê. Jinik ji xeyrî mêrê xwe re bi zilamekî din re rabê û rûnê. Ewana ji heddê xwe derbas kirine. Wellezîne hum li amanatihim û ehdihim raûn Ew ê ku ehd û peymana xwe û emanetê xwe re rîayet dikin. Yanî guhdarê wê soza xwe ne sozek dan. Soza ku bi Xwedê re jî bidê û soza xwe bi xelkê re jî bidê wê soza xwe bêne cih. Û emaneta xayintiyê neke li emanet. Wellezîn hum ala selawatihim yuhafizun û ew ê ku guhdarê li mêja xwe ne, li mêja xwe di wextê wê de dikin, li mêjê xwe li xwe nabin. Haulaike humul warîsûn Ha ev in ê got bine waris. Ellezîne yerîsûnel fîrdewsa Ew ê got bine warisê firdewsê. Ha ev in ê got bine warisê cennetul firdewsê û hum fîha xalîdûn. Ew ê heta hetayê di wê cennetul firdewsê de bin. Tamam. Hûn dengê qaza dikin. Ev jî zikrê Allah Teala dikin, tesbîha. Çi qat tiştê erd û asîmana heye tesbîhê Allah Teala dikin, lê belê welakin la tefqehûne tesbîhehum. Allah Teala dibê hûn tesbîhatê wa, zikrê wan hûn fêm nakin. Ew qas jî bi zimanê xwe tesbîhê Allah Teala dike. Her teyrik, heywanat ew dengê wan a. Tiştê birih û bêrih tesbîhê Allah Teala dikin lê belê em ji tesbîhatê wan fêm nakin. Yanî tev ayet in. Yanî dibê Subhanallah. Yanî Allah Teala pak û paqij didêrin ji her eyb û kêmayî û nuqsaniyê. Kamila Faruk û werê Faruk. Seydo selamu aleykum. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu çawanî tu baş î inşallah. Baş im can sami hûn baş bin hed bin. Tu ji te rast bê rehmel dê bo be te be. Seydo ji ber ku tu ji min re dua bikî ez hatime. Allah Teala selametiyê bidê. Yê yayınciyê li vê de jî bila xêra wa bê dua bikin. Rehmel dê bo be te Seydo. Yani Qey tu rehetsizî nexweşî? Ez nexweş im Seydo. Allah Teala te bi selamet ke, Allah Teala şîfayê ji te re bişêne. Rehmet dê bo be te Seydo. Navekî Allah Teala. Navekî wî Eşşafî, ewê ku şîfayê didê, şîfayê dişênê. Êdî gelî temaşevana, gelî mislimanan wî jî bi xêra xwe ji vî birayê me re dua bikin û hemû nexweşiyê mislimanan re em ji hemû nexweşiyê Allah Teala we bi selamet ke inşallah. Acîl şîfayekê bişênê. Belê. Canê Seyda tu baş î? Baş in canê we sax bê, ama hûn jî baş bin rehet bin Em inşallah. hişnetkî Seydo ji dil gayê xwe didî te her zeman. Xwedê ji we razî bê rehma Xwedê li dê bavê we. Xwedê ji te razî be ser serê Xwedê min, ji we razî ser be. çavê min. Ser çava re. Ehlen we sehlen. Selamet. Oğul bê. Belê gelê temaşevana Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje kî Edmên me ecêmayî ji îş û karê bawermenda her tiştê ku were serê wî xêr e. Halê wî yanî rewşa ku tê de hemû jê re xêr e. Çilo? Yan xweşî bi serê min de tê yan nexweşî bi serê min de tê. Yanî ma ji va her du hala pê ve ha hal hene nîne. Yanî însan du halet, du rewşê wî hene. Yan di xweşiyê de ye, di rehetiyê de ye yan di nerehetî û tengayî û kul û derd û êşa de ye. Ê divê eger xweşî bi ser misilmana de hat şikir dikin ava ji wa re xêr e. Û eger tengayî, bela, musîbet û kul û derd û êş û elem ser wa de hatin ê dîsa sebir dikin ava dîsa xêr e. Yanî ev ji vê pê ve tiştekî dî nîne. Ev ji kafiran e nîne. Însanê Misliman bawermend bê gava xweşî rehetî bi ser de hat şikirê Allah Teala dike. Bi ser xwe ve naçê. Bitir nabê. Zanê ku ev nîmeteke Allah Teala ye. Şikirê wî dike ava jê re xêr e. Û gava bela û musîbet û kul û derd û êşî bi elem bi ser de hatin. Dîsa zanê ku ji teref Allah Teala ve îmtîhane ye, li ser wê sebir dike dîsa jê re xêr e. Lê însanê kafir ne wilo ye. Însanê kafir ku xweşî bi ser de tê, ê ku Xwedê nenas e, Xwedê nas nake û Rabbê xwe nas nake. Eger xweşî bi ser de hat bitir dibe bi ser xwe ve diçe. Û eger tengayî bi ser de hat isyaniyê dike. Ev çi bela ye û çima hal bi ser min de hat? Her du caran jî jê re guneh e. Îdî ê Misliman hey jê re xêr e. Benê. Gula çiya? Esselamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi. Silavê Xwedê li ser we hemiya ve û ser temaşevanan ve. Hûn çawan in baş in inşallah. Baş Xwedê ji razî be rehma Xwedê. Ez dixwazim ez dixwazim tiştekî bêjim vî zimanê anê Xwedayê Teala dayê me em kurmanc em mesela em kurmanc in ew tirk in mesela ew jî ereb in ez ê tiştekî wilo bêjim şûna hevalno delalo hûn van xebera bi seyda dikin seyda ji kurmanceyekî bîna we ye û behsa dînê xwe dike ew navê navê seyek heye navê wî Sînan Arslan e 551 herin layfa wî şikayet bikin û herin wê layfê qapat kin dev davê zimanê me heqaretê li pîreka dikin heqaretê li zarokê me dikin herin êrişî layfa wî kin vêga hûn li virê xeberê heta sibê bikin jî boş e hûn zirarê didin xwe û nadin seyda ji ber wê bonê ez rica dikim xeber me bera li vê layfê de nekin herin layfa wî zilamê ku min navê wî ji we re got herin li virê. Seyda jî çunkî mîna me kurmanc e. Hayra dizanî kurmanc bê tirk bê ereb bê çi însan bê bila bibê musluman bê kafir bê em xebera pê nakin xeberê fehş û çepel û pîs em nabêjin lê wextê ku xeta ki wî hebê mesela yekî diz bê em ê jê re bê diz yekî qatil bê em ê jê re bê qatil Yekî zinakar me bibe zinakar, yekî fitnecî be me bibe fitnecî, yekî yanî çi pîsîtiya wî hebe, yekî bêbext be em ê jê re bê bêbext. Ez ji te re bibêjim yekî misliman be bibe misliman, yekî kafir be em ê jê re bê kafir. Em ê va bêjin navê wî meselek yanî çi em ê wê bêjin. Lê wek êdî em xeberê beredayî û fehş û çepel em nabêjin. Misliman em wê nabêjin. Kî çi dibêje bila bêje. Navê wî dîsa dibêjim navê wî Sînan Arslan 551 heval no herin layfa wî qapat bikin yekî terbiyesiz di xebera dike xebera dike bi kurmanca namûsa me şerefa me herin layfa wî êrişî layfa wî kin layfa wî qapat kin û xebera jî li virê nekin eder ne cihê xebera ye ez têm dest û lingê wan û xebera Seyda ra hûn nekin Seyda behsa dîn dike li virê. Seyda ez dixwazim çekî din ê jî bêjim. Te dî vêca ev jin û mêr te dî evlînin bi hev re, te dî pîrek hinek pîrekan hêstîrin evdan te dî newêrin bê îzna mêrê xwe tiştekî bikin, te dî ji wan tirsin. Vêca te dî hinek zilam jî henin qedr û qîmetê nadin pîreka xwe, xebera pîreka xwe nakin û pîreka xwe aciz dikin. Zarokê xwe jî rezîl dikin, pîreka xwe jî rezîl dikin, vêca rizqa mala xwe divin diçin dixin devê birê xwe, devê miletê xerîb, kêfa xwe dimeyzînin, ji xwe re digerin, ema navêjin em hanê jin û zarokê me feqîr in, belengaz in, malên in, em hay ji wan hay ji wan jî bimînin. Mesela tu ji bo vî çi dibêjî, fikra te çi ye ev zilamê ku wilo dikin? Vega zilamê ku mala xwe îhmal bike yanî Vega mezinê malê mêr e, divê ku em vê dê ji xwe re zanibin. Yanî serokatî, rêveberî, şivantî, yonetîcîtî, midûrtiya malê Allah Teala daniye bar ser pişta zilam, mêr. Divê ku zarok û jina wî bê xebera wî tiştekî nekin. Yanî taliya talî divê ku hemû tişt di bin îmza mêrê de derbas bibe. Lê wextê ku zilamekî Ku goreva xwe nayêne cih, wezîfa xwe nake û mala xwe, zarokê xwe, pîreka xwe îhmal dike, rizqê wan û îhtiyaciyê wan, cilê wan, şekalê wan, îhtiyaciyê malê pêk nayêne û perê xwe diçe di tiştê pûç û beredayî de xerc dike. Zarokê wî pêxwas in, pê bêşekal in, şekala wan tune ye û şekalê ji wan re nakire û perê xwe li vir û dera dinê de û li qehwa û li vir û li ewaretî mewaretîya Perê xwe xerc dike. Ev ya ji xwe tiştekî ne baş e, xirab e. Ew pîrek karê hingî bê zina mêrê xwe bi qasî îhtiyacîya xwe û zarokê xwe û malê bê çi îhtiyacî hene, bê zina wî jî karê perê wî jê bistênê û herê ji mala xwe re û zarokê xwe re bidê bi tiştan. Yanî guneh e ku zilam îhtiyacê mala xwe pêk newênê û bê ez ê perê xwe bidime xelkê û vird û dera dinê. Welo bê ez ê bidime camiyekê jî ku îhtiyaciya zarokê wî pê hebe û herê bê ez ê bidime bi xêr li devereke din ew xêr ne meqbûl e. Xêra mezin ew e ku ewil zarokê xwe pîreka xwe re tem. Lê piştî ku îhtiyacê wa pêk anî wî dî zêdeyê îhtiyacê wa wî dî jî ji wa kêm nake wî dî herê pera bide. Kê esil ew e pîrek nikaribe ma tu Çima perê xwe didê filan kes û bêvan kes? Piştî ku kêmayê nayê xê malê de û zarok û pîreka wî ne şerpeze ne. Heta Seyda te dê wextê ku mêr wextê ku mêr zinê dikin evlên mesela diçin digihîjin pîreka kadinê lê wextê ku xetayê wî digirin kes tiştekî cê re navêje mesela divê normal e. Wek awayî hinek jinê evlê jî henin ku mêrê wan îlgî eleqa nade ew jî li derve çin digihîjin zilam nedina ji xwe re dikin dost. Seyda tu li wir î Seyda? Seyda çû. Roj baş û xêratin hevalno. Layfa ji min re ma. Hevalno delalo xebera nekin ez ji we rîca dikim hûn xebera nekin. Herin ew ê ku min navê ji we re got herin layfa wî qapat kin ewî gelek tiştê Baradayî tişê fehş ser me kurmanca digo ji namûsa me ra digo fotrafê Selahattin Demirtaşî û ê Murat Karayilan kiribû pişt xwe de û vêca tişê fehş digo tişê pîs digo ji ber ku em kurmanc in. Sen bize bir şeyler söyle. Ez ji re şerqiyekî bêjim. Ya Rabbim tobe. Şerqiyekî bêjim ya seydan bavê wana. Divê divê ji min re tiştekî bêm ku jora kilama Na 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 çê nabe na na. Mesela ev der civata ku her pîrek werê pirsa xwe bike û xweşik em cewabê bidin û xilas. Xwe kîdî civat civata virdewê de û çiwa kilam û stran qetîyen çê nabe yanî pîrekek werê civata normal jî pîrek û zilam tevdûre bikin. Ha niha mesela te tiştek yanî te tiştek got min jî guhdarî kir. Eydan virdewê de êdî ka em civatê bikin weke xwe û bira Weke ku em êdî ka civatekê bikin, êdî tu çi dikî? Ka îro te çi şîv çêkiriya? Û êdî te marşê xwe kengî bişivê? Û êdî nizam çilo? Û êdî xaniyê we çilo ye? Û nizam çi çawa civata virdewê de em bikin? Anê ew civat yanî a ne behsa vir dikim. Ana zilam û pîrekê xerîb. Di va TikToka de weke a niha ez û tu li vê dê civatê bikin. Weke ku normal em aqrebayê hev in, xwe û birayê hev in bi telefonê mesela xweha min ê li min geriya ez ê li xweha xwe gerim û ez ê pirsa halê wê bikim, pirsa mala wê bikim, pirsa zarokê wê bikim, ew jî pirsa min bike û em ê heneka bikin û ez û xwe û birayê hev in. Êdî ez û tu jî wê civatê em bevdû re bikin, di va TikToka de zilam û pîrek ku va civata bevdû re dikin, heta êdî canî yayînê dikin û êdî dikenin û heneka û strana û kilama ji hev re dibêjin, ana tê stranekê bêjî azebê dengê te sax bê, wala dengê te yê xweş e, ez ê yekê bêjim û tê êdî ji min re bê wala dengê te yê xweş e, wilo çênabê. A di va TikToka de yaw jî zilam û pîrekê xerîb in, tu dibê qey jin û mêrê hev in, tu dibê qey xwe û birayê hev in û va bi dû re civatê û ji aş û bajara te dî dibê tirk dibê havadan sudan û ji aş û bajara kurmanc dibê xeber didin e wilo çênabê a ke pîrek hat mesela ez ê yek textor e ez bêdê textor im textorek behsa textoriyê dike pîrekek Welê canî yayîna wî pirsa dînê xwe jî pirsa textoriyê bike bê wele nexweşî ke min e hal û heya ka tu çi tewsiye dikê? Pirsa xwe ya textoriyê jê bike ew jî cewab bidê û xilas. Aha. Seyda. Erê. Ka min suala xwe kir tu çûya ez ez ê jî ji nûka ve bêjim suala xwe. Min got vega te dî ev hinek zilam hene te dî jin û zarokiyan hen çind gîjin yeka dinê tişekî ji wî zilamê re navên vê ca te dî hinek pîrek jî henin zilamê wan mesela îlgî alaqa nadê zulmê li wê pîrekê dike wê kuçuk düşürmîş dike ew pîrek jî çilo dike te dî çend zinê dike dişe ji derve ji xwe re dostekî çêdike seyda vê ca wextê ku wê pîrekê diqefêlin mesela malbata zilamê wê diqefêlin te dî ya wê dikujin ya wê berdidin ya ecêvê kesnedîtî tînin serê wê Hinek hevalên me jî li vir henin viya jî meraq kirin ku ji te pirs yana ji ber wan eva jî miş te Belê belê pirsî. rast e. Belê me fêm kir. Yaw zilam mezina zilam jî zinayê bike hela ku zewcandî bin ew jî heram e guneh e. Ê ji xwe tê ku zilam çê zinayê dike bi kê re zinayê dike bi pîrek kê re zinayê dike. Ha gava zilamekî zinakar li deverekê hebe maneya wê heye otomotîkmen ku pîreke zinakar jî heye. Gava pîrek halê zinayê bike mana wê otomatîkmen ew pîrek naçe bi kevrekî re zinayê nake bi zilamekî weke xwe yê zinakar re zinayê dike. Êdî di nav miletê me de ku zilam herê zinayê bike normal e weke ku bê zilamek wêkê normal e. Lê ku jina wî herê zinayê bike Hoo yê bê namûsa min nizam çilo çêbû yê bê ez ê wê bikujim namûsa xwe paqij kim. Ê ya ma te ê ey zilamo ê te jî wextê ku te çû zina dikir ê ma ne te jî namûsa hineka lewitand. Te jî te bi keçê hineka re bi jinê hineka re bi xweyê hineka re te zina dikir. Ê te bi yê xelkê re kirin wê xelk jî bi yê te re bikin. Êdî ji zilama re tiştekî nabêjin ê ji pîreka hev ya xelet e. Lê di çavê îslamê de her du weke hev in. Çi zilamê zinakar û çi pîreka zinakar bê, ev her du jî cezayê wan weke hev a. Li cema ku dewleta îslamê hebê, cezayê zilam jî û yê pîrekê jî weke hev a. Ku nezewicandî bin û zinayê bikin, heqê wan 100 dar a. Û zewcandî bê carekê zewac dîtibê û çibê zina kiribê, çar şahid wa di ser zinayê de bibînin, heqê wî zilamî wê pîrekê kuştin a. Tebî wê kî wî bikujê, ez û tu nikarin, bi destê min û te nayê kuştin. Divê ku bi destê dewleta Îslamê, hakimê Îslamê emir bike û wa bikujê. Ê niha dewleta Îslamê nîna. Ê naxwe kes nikare vî cezayî niha pêk bêne. Êdî ev zilamê ku zinakar bê, jina wî kare bê ez balê nasekinim, ez ê xwe jê bidime berdan. Û heke jina wî zinakar bê, ew pîrek ku zinayê bike, bila mêrik jî jina xwe berde. Çê nabe bê ez ê ez ê vê jina xwe bikujim, çê nabe. Heke tu heke tu wilo yî, de naxwe tu jî neçe zinayê neke. Ew çê zinayê dike û êdî radibê gavayî dê hinek dibê got li deriyê hineka bixe hinek jî wê li deriyê te xin. Ey zilamo vê ji xwe re zaniba. Watê got te herê li deriyê xelkê bidê, tu zinayê bikê wê xelk jî werin li deriyê te bixin. Seyda, Bîde te dî di nava kurmancê me de özellikle ku di nava kurmancê me de tiştekî wilo çê divê te dî malbata zilam tînin wî xetayê wî te dî diveşêrin divê bira kes pê nehisi. Te dî ku ê pîrekê diqefêlin Seyda te dî dinya elemê hemiya pê dihisînin divê van namûsî Ev nezaniyan yanî ev ya xeta her du jî yanî her du jî weke hev in. Bêje Seyda heta zarokê jinikê jê qut dikin, heta ömür boyî nîşanî jinikê nadin, heta jinikê ewk dikin, heta ew jinik radibe çi çilo dike radibe xwe dikuje. Lê nizanin ku sebeba wê malbata zilama wê ye û zilamê wê ye. Ya wala mezene vî zemanî vî zemanî çima zina zêde ya? Axleb jî pîrekê mesela bi mêr in û pey hineka dikevin, hinek pey wa dikevin. Veya ku pîrek li mala xwe nasekinin, pîrek jî weke zilama êdî dişixulin. Zilam û pîrek li wa îş yerî, te dibê îş yerî. Di luquntê de, di pastexanê de, li yazîxanê, li maxazê, li telefon bayîsî, li qistexanê, li dayîrê, li tekstîlê yanî li hemû devera êdî zilam û pîrek nav hev de ne. Ev zilam wê herê îş, wê herê şixul, wê herê şirketê, fabrîqê heta înşaat ha înşaat. Di înşaatê de jî pîrek hene. Yanî niha wilo pîrek jî ketine înşaata de. Yanî pîrek jî li înşaata dişixulin. Êdî çi ne axleb mesela şêf in, yazîcî ne, li ser bilgisayarê ne, muhasebecî ne. Axlebê va keçika û va pîreka ew jî li va şirketa li va yazîxana wilo sekretar in, muhasebecî ne, çaycî ne, paspasçî ne. De êdî ew zilam ji jina xwe bêhtir wê pîreka li ser îş hevala xwe ya îş dibînê. Ew jin bi mêr jî bê. Ji mêrê xwe zêdetir wî zilamê xerîb dibînê. Ê çi dikin? Avayî di şeytan wa dixapênê, bi ya şeytan dikin, ew mêrik çav berdê wê jinikê, ew jinik pey wî zilamî dikevê û êdî wê çi bikin? Wê bê wela ez ê vê jinê berdim yan ez ê jina xwe bikujim. Ê kuro te bûyî sebeb. Bila jina te li mala te bê. Te here bişixule, ê tê jina xwe tê bê here bila ew jî bişixule, ê wê heta êvarî bi zilama re bê. Ma tu nizanî ku ew jî şehweta wê heye û meyla wê heye ava şeytaniyê wê jî bixapênê. Belê. Naxwazim zêde te ard bikim. Ev û sualan Baş e, seyda ser çavan e. Malekê Xwedê Fatiha û Amin, ser çavan. Gelî zilama bila aya we ji we hebe. Ew jina ku bişixulê, ew jina ku xebatê bike. Zanibin ku ew jinik ji we re ti jinîtiyê nake. Axleb ha 90%. Jina ku şixulker bê, Xwedê ji mêrê xwe re jinîtiyê nake. Ev yek. Ji mala xwe re xanimtiyê nake û ji zarokê xwe re dayiktiyê nake. Jina ku şixulker bê ew ne ne nikare bê dayik. Zarokê wê hebin jî goreva dayiktiyê nayêne cih. Ji mêrê xwe re jinîtiyê nayêne, pêk nayêne. Ê de jina ku serê sibê li hefta li şeşa ji mal derkeve û êvarî li hefta were malê, ew ê çi xanimtiyê ji mala xwe re ke, wê çi xanimtiyê û jinîtiyê ji mêrê xwe re bike? Ê? Têna xwe bidinê de vanê wilo axleb a bi mêr jî bin dev ji mêrê xwe diqerin. Êdî gelî zilama heger hûn bixwazin ku jina we bi we ve girêdayî be, bi mala we ve girêdayî be û guhdarê zarokê xwe be, jina xwe neşixulênin. Bila li mal bê û bila nan û pîvazê bixwin û bila jina we du qurûş pere neyne. Ji xwe pîreka ku pere qezenç kirin, Êdî li malê mezinatiyê dike. Êdî ji mêrê xwe re îtaatê nake. Dibê ez jî pera tênim. Êdî li ber mêrê xwe serî dirake. Du du serî du mezin di malekê de çênabe. Got pîrekê pere qezenç kirin, pere ketine di destê wê de. Got pere ketine destê pîrekê de. Êdî ew zilam nema kare tiştekî jê re bêje. Dibê ma ne perê min in jî. Ma ne ez jî pera tênim. Êdî yê bûlo zimanê wê dirêj dibe. Ziman dirêjayî ya êdî rehet rehet karê li mêrê xwe bike. Ya li malê rûne, pera neyêne û vê ziman dirêjayiyê jî neke. Xêr û bereket di wî perê ku pîrek bêne xêr û bereket tê de nîne. Pîreka ku bende berîka wê de û ew jî çû ber banqê serê mehê meaş stand Xwedê bila mêrê wê zanibê go î bê jina. Ey mêrko go jina te bi vî rengî bê hema here xweliyê bi serê xwe de bike. Xweliyê bi serê xwe de xweliya tenûrê bi serê xwe de bike. Çima nayên ya ez dişênim. Muhyeddîn. Ha, çima çênabe ya ez kamerayê dişênim nayên. Allah Allah. Azad. Avayê min qemera çar pêncekên ez ji wan re dişênim nayên. Kaydî bela got. Telefon siciriya ya suncê telefona min e yan suncê telefona wê. Ka Mêrdîn yo bila werê. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam rahmetullahi ve berekat. Seyda zarokê qîs meytebê bixwîne guneyê ne guneyê. Hetanî ku gere bixwîne ya jî am devletê. Ya vallahi mesele ke çi qîz çi kur ferq nake. Ferqa wa jev nîne. Çi kur bê çi qîz bê. Weke hev in yanî her du jî weke hev in. Xwedê mekteba ku ne îslamî bê di bin sîstema laîqliqê û demokrasiyê de ji dînê xwe zaf dûr dikevin. Erê dunyewî ji xwe re tiştekî bi dest têxin. Dunyewî menfîetekê ji xwe re bi dest têxin. Lê welay za evana çi dibin ji dînê xwe ji dînê xwe dûr dikevin haya wa ji dînê wan nîn. Ma te nedît di mektebê de wa xorta pehînê ku Quranê dan. Quranê Ma ev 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 milyon taqîbçiyê va qûneka zilam û zilam xwe weke pîreka dikin, pîrek xwe weke zilama dikin. Ma hemû ne mekteb xwendî ne. Ev dunya alem, ev fenomenê TikTokê na mekteb xwendî ne. Zilam jî û pîrek jî. Ew taqîbçiyê wan milyon, du milyon, sê milyon, 20 milyon taqîbçiyê wa hene. Ma hemû ne mekteb xwendî ne. Hemû jî unîversîte mezûnî ne, hemû jî lîse mezûnî ne. Eva na xwe wilqasî mekteb xwendin wa kur û keça Lê exlaq, exlaqê îslamî ji xwe re negirtin. Tamam zanin telefonê bişuxilênin. Kalê te û pîra te û kalê min û pîra min nizanê wê telefonê, nizanê TikTokê hesabê xwe vekên, nizanê TikTokê bişuxilênin, nizanê TikToka vîdyoa çêkên. Ewana mektebxwendî ne zanin. Lê meza exlaq bi ware nîne. Exlaq bi ware tune ye. Ev sîstema layîqliqê û demokrasiyê Wa dielmêne hemû tiştî lê wa naelmêne exlaqê îslamî a ji ji exlaqê îslamê û eğîtîma îslamê a dûr in. Zilmêzênê xwe bêedeb û bêheya dikin. Zilam xwe weke pîreka dike, pîrek xwe weke zilama dike, zilam û zilam pevre canî yayînê dikin û sevgiliyê hev in zilam û zilam ha. Navê wan ne hewce ez bêjim û milyon xelk di canî yayînê de hediya ji wan re dişênin. Eva hene hemû ne zihniyeta mektebê ne. Gişte ne Tiştî normal dibînin. Zilam xwe bi hemle dike. Zilam dibe edî bi hemle ma û milyon însan vîdyoyê wî re çapka dide. Mesela însan jina xwe ya ji qîza xwe bibe doktor. Doktor ê zilam be. Ew ça dibe? Selamu aleykum Seydayê min. Aleyküm selam. Sibata xêr çanî başî. Yine rojda yine mübarek bet. Yani sağ ol. Te baş Seydayê min. Sehata te çana te çetirî şan inşallah. Baş selametiye min baş. Be Xuda li heyrê te xweş ke Xwedê şîfayê bi te. Rabbil alemin heyrê te xweşti bike tu Wele sıfatek mezin te vî te vî elmê xwe berdewam bikî inşallah. Te milet te şîrove bikî miletê me zana zana bikî ber û heqî. Em em awakî Xweda Xweda lê feresetê bide te inşallah. Ew dihî di sekî ket dê de ew ştexolê lê bêrêzî gotin min dixwest evin dereqe de ez ez wan rexne bikim. Ez neketimê ez wan rexne dikim ê şermezar dikim vê dê. Çawa insanek bêje ez misilman im Misilman bêje ez misilman im te navê ereba xwe kiriye. Hata Kurdî te navê ereba xwe kiriye. Ya hewala Xwedê. Ev ezmanê Kurdî jî yê Tirkî jî çend ezmanê dinya de pîroz in hemî wekî ayetekê Xwedê pîroz in Xweda da me. İnsanê nîjanperest bitin, ixçî bitin, ji xwe Resulê Xwedê aleyhissalatu vesselam jî ew bêhna cenetê jî seh naketin. Gerek em ne irqçî bîn, gerek em ne nîjanperest bîn, em xêrxwazê misilmano bê em misilman kî bit çi irqî bitin. Gerek em çavê İslamê vekî yek dû. Ne bi çavê irqî vekî yek dû. Binêre bi milyara insanê mirî ji hemî irqa ka evê mirî çûyî kî hêdî behsa wa dikitin. Gerek em ji xwe re ji wan insana aqilgê bigirîn. Xwedayê me wa yek e, Rebbê me yek e. Ew Rebbê ezmanê dayî min Kurdî dayî, Tirkî, Erebî di mehşera xwe de her insanek vê ezmanî yê wî mehkeme bikitin. Çira em aqilê xwe naşixulînî? Bêje ez min Quran xwendiye lê ez vê tişta qebûl nakim. Ev te derew kir. Te ne we dibêjî. Te ji Quranê fêm nekiriye. Rast e. Eva min jî eva min jî nexwendiye. Bes bergo min kitabê dînî xwendine. Ez meyzînim ev tişte xelet in. Ew tiştê derheqê te de belav dikin, vira dikin, neheq in. Ji Xuda ala me jî wo jî bîne hidayetê. Çi insanê layiqê hidayetê be, Xuda ala bîne hidayetê. Çi insanê zararê bide û ji dilê de zarar hebe bide misilmano yan dînê Xuda Rabbil Alemîn ewî bi wî sihrê wî de bicehilîne. Em ez we bêjim. Heta zilam nebêje min tu berdanî nayê berdan. Serçam hevalê Cudî. Xwedê ji te razî Seyda. Wala min xwest silavekê te û ez îno te pîroz bikim û yê çend layka te de hey ez îno jî pîroz dikim. Heve 143 insan te de ez îno hemî mübarek pîroz dikim. Xweda ala me hemiyê aşitiya İslamê, biratiya İslamê hişyar bike, bişopîne inşallah. Me ser îmanê bi hizîra xwe. Erê. De bila selamu aleykum Seyda, roj demin. Seydayım selamu aleyküm. Qavet bişter. Aleyküm Hoca te hemî temaşevanê te xêr û bêr bî. Şida xwe. Çawa Seydayım? Baş ne sanım baş. Seydayım sewalek me mişte bikirin. Ev jin û mêr li hevdu helal neke tişkî were heye tune ya da em ez dibê ez dibê tune ser navê xwe dibê feqet mere jin û mêr hevdu helal neke yani çawa dibi ya da çawa heye yani ya jin mêr helal neke Heqê jin yistû mêr de heye, heqê mêr yistû jinê de heye. Got mêrik zulmê li jinan xwe bike ew jinik lê helal neke wele wê cezayê xwe bûrênê. Û mêrik jî zulm li jinan xwe kiribê jinik lê helal neke ew mêrik jî wê cezayê xwe bînê. Saeta te xweş Seyda em destê te re dimîs bimîn xweşiyê. Çawa? Gelek spas dikim. Mavê Kurdistan. Kerem kan. Bavê Kurdistan. Bavê Kurdistan. Bavê Kurdistan nehat. Bavê Kurdistan. Selamu aleyküm. Aleyküm selam. Xale Seyda merhaba. Merhaba Sıçan. Ya Xale Seyda em goze pirsek işte bikim. Kerem kan. Ya em go ez kemaçê dixim ez çima daweta û nanê zarokê min ji vî îşî derdikeve. Ka tu çi dibêjin ser vî tiştî? Haram. Haram e. Ema Seyda îro tu li vê TikTokê yî, va îro îne saet 12 tu naçê camiyê tu li mêş nakê û tu li vê TikTokê de ma ne haram e. Niha gerek tu li camiyê ba te waz bikirana. Waz û azad kim malvê de strana dibêjim. Ne hat strana dibêje û hat tişkî hara camiye strana bêje ma ne ter TikToka xwe dişt razî. Malvê de strana dibêjim malvê de azad kim. Ne bas ne malayê camî ma ne malayê camî me gwal camiyê û azad kim malayê camî heye û ji xwe re ew ji xwe re camiya xwe dimêzênê. E tamam malayê camî me. Aynen şekolum. Go camî ya min ba nazê çima min li camiyê min ê wazê xwe kirbane û min ê dîsa canlı yayın vekirbane. Min ê di camiyê de jî wazê xwe kirbane û min ê canlı yayın vekirbane û min ê wa ev wazê xwe min ê li camiyê kirbane. Ê camî ne ya min e. Camî ya dewletê ya kiriya daye destê memûrê xwe. Ez ne memûrê dewletê me. Tamam. Camî dewletê dest daniye serê memûrê wê lê dimêzênin. El camiyê namêzênim ki. Ez ne memûrê dewletê me, dewlet ji min re musade nake. Got ez herim li camiyê weaza bikim. Te fêm kir? Te got min karîbane min ê li camiyê 24 saeta min ê canî yayîna xwe li camiyê kiribana. Min ê wazê xwe li wir li camiyê kiribana û cemaeta min jî ya camiyê dîsê heb sofiyê camiyê jî ê got nizan înternetê vekin. Wa jî li me guhdarî kiribana û li vê derê 170 kesê got li ber tîktoka xwe ya li dikana xwe ne, li mala xwe ne, li nav erdê xwe ne, di erebê de ne, wa jî li min guhdarî kiribana. Seydayê Torabî hatî ka bila kerem kê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda bi xêr hatin ser çavan hatin. Seren Seyda hêja hûn baş in. Baş Xwedê ji we razî be Seyda ser çavan. Ehlen ve sehlen hûn baş in xwedin. Beriya çendek endamî welew kî hindik bîjim taqîpçî ne vêga li Stenbolê me. Bele Seyda. Çendekî me wer nedî me meraq kir. Hûn rehetsiz bûn nexweş bûn acaba. Wala Seyda ez ê ez ê neyê rehet bûm Seyda. Belê heftîkî ez ê nexweş bûm. Dengê min ketibû laşê min ê giran bû min nikarîbû azab bikim. Xwedê Teala şîfa xêrê bişîne înşallah ji we re û ji hemî misilmanan re înşallah. Amîn ya Rabbî. Eyvallah Xwedê Teala xêra we qebûl ke Seyda. Xwedê ji we razî be Seyda. Zav zêde me'el esef firset nabînim. Û subhanallah wala ev tiştê wiha li me xerîb nayên. İnsan heqîqeten ji xwe Pêxember aleyhî salat weselam emir kiriye hûn çêtir zanin û me roja ewilê be jî gotiye ev nesîhetê hanê ji me zêde ne ji we re nin ji bo ew temaşevanê me li wê dê guhdarî me dikin. Pêxember aleyhî selam ji ummetê re gotiye hûn du tişta de bibin kefîl ku hûn wan her du tişta guneha nekin û ez jî kefîlê wê cennetê me. Yek rahişê zimanê xwe yê mubarek derxistiye gotiye hûn di vî zimanî de bikaribin xwe hûn pê guneha nekin û yekî mayînê jî li xarê em wî wiha tabîr dikin cemaetê me dostê me vê Dawa dawa xwe biparêzê, dawa xwe û zimanê xwe biparêzê, ewretê xwe biparêzê ji zinayê. Biparêzê zinayê neke, nîzînkî zinayê nebe û kefaleta cennetê ji wan re hebe. Ji xwe mukafatekî mezin e. Ê lê bêje tedîl bi ev ev hinekî însanê me me'el esef dewamlî devê qirêjî ye. Waya me sewaka û gencê me yê gava dinê hat maseyê de ev ne heram e. Ya kuro camêr tu ji helal û heramî çi qeder fam dikî, tu helalî çi zanî? Qey gerçekten ku wijdan bi te re hebe ê weka te jî ka tu ve seyda li vê derê vê xizmetê dikî. Em ê perkin seyda camiyê bê. Di herî camiyê nife naçî em yê weka we em zehf dibînin. Berê malê kuşkuşa cixara wan e ji ber xatirê ku seyda di camiyê de sohbet dike weaz dide naçe camiyê. Derê malê cixare dikişîne qehqeha wî ye hirhirra wî ye ez dibêjim hirhir bila pozê wan bişewtê. Wala ji hirhirê jî xerabtir e hirhirra wan e û naçin camiyê heta ku kengê mera bikeve ser mêjê wê herê ka êdî bi hemka çawa çawa niyet tînê jî Xwedê muhafize bikê. Di vî warî de ji min zêde Allahu alem ez bêm wê ayeta 12 ji suretê Maîde. Tevî Xwedê Teala dûr de hikayeta dibêje qiseta behsa pêxemberê beriya me de behsa ummetê beriya me de û weleqed be'athna ila benî Îsraîle îsna eşere neqîben ila axiril aye û lê dê dest pê dike me 12 serok şandine ji benî Îsraîliya re. Yani 12 serokê wan وقال الله dawiya wî de Xwedê Teala وقال الله Xwedê Teala emir dike dibê innî me'akum ez bi we re me. Bele. Welê beriya ku Xwedê Teala şertê xwe bêjê ewil dibêjê ez bi we re me. Lê ku ez bi we re me geleke hûn jî hinek tişta bi min re bin heta bi we re me. Na hûn ê ne bi min re bin xerabî bikin, neqencî bikin, bi devê xwe xerabî bikin, bi bi ewretê xwe xerabî bikin, bi destê xwe xerabî bikin, bi çavê xwe xerabî bikin, bi piyê xwe xerabî bikin. Ew ez ew çax ne bi we re me. Ev bi we re me vî şertî. Le în eqemtumus salate. Eger ku hûn heqîle mêj bikin. Birê Rabbê Izzetê li wê derê çi îfadeyê muhîm emilandine. Negotiye le în salleytum. Tu kariye bêjî eger ku hûn mêj bikin. Demekî zafekî me me'el esef weka ew ê ku tên derê camiyê naçin guhdarî we'z û nesîheta nakin weya ku li vê derê seyda sohbet dike ew sohbeta seyda li wan giran tê û ve mêj jî dike. Ew ya wî sadece mêj e. Ew ew ka çiqa qeder ciyê xwe girtiye Allahu e'lem. Ew mêj e ew ne îqama salatê ye. Le în eqemtumus salate eger ku hûn wê mêjê bi heqî le bi şurût û erkanê wî bi xuşû bikin. Le în le în eqemtumus salate. Peyde ve ateytumuz zekate zekata xwe jî dîsa negotiye we zekkeytum. Dikariya Xwedê Teala zekeytum kafî we ateytumuz zekate. Ku zekata xwe jî bidê ciyê wî ne ku ji bonî keyf însanekî feqîr wê herê di erdê wî de alî bike, alî wî bike wê şûna ucreta wî bidî, şûna ku ji malê xwe qencikî pê bike wê rabê zekatê bidî. Ew jî Allahu alem çiqa qeder ciyê xwe digire. Weya zengîn e ji ber şerma ya ma çawa bê cîranê min e radê şerma didê ka çawa didê dilê qîza xwe ne muhtac e, dilê xweha xwe ne muhtac e, dilê kurê xwe ne muhtac e ew ya zekat nedaye. Ve ateytumuz zekate Ve amentum bi rusulî rusulî û hûn îmanê bi temamê pêxemberê min bînin ji Hezretê Adem aleyhîsselam heta Hezretê Muhammed aleyhîsselatu wesselam di vê arê de çiqa pêxemberê hatine ku îmanê bi wana teva bînin ev yê sisiya û îman tenê jî nekafiye ve ezzertumuhum hûn hurmet û îhtiramê jî û qedr jî bidin wan yanî yekî biçûk nebînin. Yekî xirab nebînin, yekî haşê kenê xwe pê nekin, temamê wan pêxembera gereke hûn hurmet û qîmet bidin wan. Hurmet û qîmeta wan ji hurmeta nefsa we, a ji babê we, a ji diya we, a ji eqrebayê we, a ji tîcareta we çêtir bê, meztir bê. Ê pênca, Ve eqradtumullahe qardan hasena. Ku ê pênca jî hûn di riya Xwedê de bê muqabil, bê ku hûn carek din ji wan bixwazin weka deyna, hûn di riya Xwedê de malê xwe nefeqe bikin. Seyda li ser vî warî wextekî tevî em dewamlî jî Quranê dixwînin lê cana bala mirov nakşînê. Min wextê min lê riniya û subhanallah ê ku Xwedê Teala mal daye wan malê xwe înfaq nekirine Xwedê Teala fee'qebehum nîfaqen dibêje fee'qebehum nîfaqen piştî wî malî ku nefaqe nekirin înfaq nekirin Xwedê Teala munafiqtî dide wan ewana ser nîfaqê diminin Xwedê muhafaza bike. Birê kelimekêk erebî ê ku malê xwe ku bidê Di riya Xuda de bidê, bidê feqîra, fuqara, dost û eqreba, muhtaca, ew dibê munfiq. Na munfiq. Yani ku înfaqê dike di riya Xwedê dide. Lê ku mal hebe ku nede înfaqê neke ji xeyrê zekatê bêga zekat ji xwe wacib e ferd e. Ew yê mecbûr e bidê. Lê ku mal heye înfaqê neke ku înfaqê neke sede me'el esef Elîfikî elîfa şeytanî tê wê derê dibê munafiq. Eynî kelîme ha birê hîç subhanallah subhanallah wellahî min dewletikî bûm min li wê derê ferq kir ya min got subhanallah demekî ku mal hebê însan didê ew munfiq e ku gava hebê ku nedê Munafiq e kî vê derê delîla me jî Xwedê Teala ew ê ku malê wan hene tedî xwestin ku zaf zengîn bibin paşê Xwedê Teala bela da wan filan kir werhasil mesele hûn dizanin û hewce nake em zêde serê temaşevanê xwe jî bêşînin kurt daha xweştir e a demekê we eqradtumullahe qerdan hasena û ev însanê hûn di riya Xwedê de bêmuqabil Înfaq bikin, ev pênc madde hanî hûn bikin, Înnî me'ekum ez ê bi we re bim. Dibêje ez ê bi we re bim, ez ê we muhafize bikim, ez ê we biparêzim, leukeffiranne ankum seyyiatikum ve leudxilennekum cennatin tecrî min tehtihel enhar, ez ê hem gunehê we efû bikim, ez ê we bixim cennetekî daîmî di binî de av derbas dibe vesaîre. Femen kefere ba'de zalike. Piştî ku vê sozî Xwedê Teala me stand û ku insanekî vê soza Xwedê bi cî neyne, mêja xwe neke, zekata xwe nede, telîmatê Xwedê bi cî neyne, ew insan riya wî şaş dibe. Vêca ev ê ku me li vê derê bawer ke dilê me zehf wan dişewite çunkî ewana nizanin, ewana nizanin çawa pêxemberê Xwedê Gotiye ya Rabbî tu qewmê min bixafirînî ewana nizanin. Em jî dibêjin ya Rabbî bi wan temaşe me vê derê ew ê ku guhdarî me dikin nakin, ew ê ku xirabiya dikin Xwedê Teala me wan teva hîdayet û îslah bike, me wan biparêze. Yani heqîqeten ku evan insana ku bizanbûna çiqa qeder di xeterekî de ne, tehlûkekek mezin de ne ez bawer dikim wê tev jî vegera bûne. Ji tirsa jî mabûye vegera bûne. Lê feqet insanekî tedî seyda hûn çêtir zanin li vê derê îtaiya Rebbê Îzzetê bi sê awa ye, bi sê cûra ye, bi sê awa ye. Yan mirov mesela kêfa mirov ji cennetê re tê, nîmetê cennetê re tê, mirov îtaiya Xwedê dike. Yan jî Mirov ji ezabê Xwedê ditirsê, ezabî zehf şedîd e û heqîqeten mirov bar nake. Rojekî ez li firinkê bûm, seyda hêviya nan bûm, te diya fabrîqe hene, fabrîqeyê nû ew ku derê ku nan çêbû derê fabrîqeyê vekir ku wê tawa bilind çend qat ser hev û dû dayê bi herdî desta derê xist Allahu Ekber. Ku min jê re got, min got bira gerçem destê xwe deynin ser wicdana xwe. Vêga mirov çiqa pere bide însankî, mirov çiqa qeder mal bidkî wê razî bibê heta ku deqekê here bikeve vê firnê de ciyê vê tawaxanê mirov wî însanî bêxê wê malkê de derî lê bigire. Seyda qêrîn jî çû got wellehî got dinyayê tevî jî bidin mirov, dinyayê tevî jî bidin mirov, mirov deqekî min behsa belkî pênc deqa kiribê ewî got deqekî jî mirov verê nikarî bisekînê. Min got birêne bira haşa yanliş fam neke ê weka we gereke daha zehftir tirsa Xwedê ji wan re çêbê, birê tu lê direnî ev ya ne tiştkê jî bi mezinatiya Xwedê kim yek dirûsik we zerre qeder hink zerrekî ku agirê cehennemê derkeve ser rûyê dinyayê wê ji saniyekî zûtir temamê ser rû hişkê wî wê bişewtînê. Heta canan vê ayetî tekrar dibêjin welleh ne ji ber xatirê ku em haşa weka tehdîd ew ji me zêde ye lê feqet ev ya heqîqet ke û em gava ku qencî nekin demek em xirabî dikin. Gava ku mirov xirabî jî bike ew xirabî mirov belkî biçûk dibîne biçûk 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 heta paşê mezin dibe heta di kufrê de derdikeve Xwedê mihafize bike. Gava ku însanekî li ser kufrê çû ew nîmetê Xwedê Teala nabîne, Xwedê Teala nîmetê xwe yê cennetê li serî heram dike ew ê di cehennemê de wê bişewtê cehennemê de jî xwarina wî vexwarina wî ew kîn û edava ku ji însanê cehennemê de tê ew e, heta av dixwazin gava ku nîzîkî avê dibin ew goştê rûyê wan hemû jê dikeve dikeve nava avê de nikarin bixwin weya xwe de gava wî avê vedixwin ewr û rûviyan hemû di binê wan de tavêjê ev yek tiştekî zehf zor e em îshal dibin Em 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 hewqaq ver zar zar Xwedê vekin ya Rabbî tu şîfa xêrê bişînî em diçine doktora falan kê mirov perîşan dibe îshalike îshal hewqa qeder emel e hewqa însanê têşînê ku ew ja ku ku ûr û rûviyê mirov di binê mirov de bavêje wê çawa çêbe Xwedê Teala me wan tev de hîdayet û îslah bike Xwedê Teala seyda xêrê jî zaf qebûl bike em dewamlî ji we re dua dikin hûn jî înşallah ji me Seyda em ê weka ku vê mîkrofonê bihêlin hêviya we be ew camê hûn elhamdulillah hewceyê tiştê nake. Wala em hewce ne Seyda em em hemû hewceyê tezekkurê ne bîranînê ne. Xwedê Teala ji we razî be ew ê ku dibê xeber didin ew zimanê wan wê qiyametê bibe bela serê wan, ew zimanê bê girtin, wê destê wan xeber bide, piyê wan ê bibe şahid li ser gotinê wan. Vêca em dibên em vê heqîqetê me ji Rebbê xwe seh kiriye, pêxemberê xwe seh kiriye û ya heq ev e, em berê wan jî didine xêr û xweşiyê, Xwedê Teala me jî wan jî hîdayet û îslah bike. Û malûm e ev ya weka musabeqekî ye, weka musabeqekî ye. Musabeqe belkî hinekî li vê derê hinkî Kurdê me yê Tirkiyeyê hebin nizanin musabeqe çi ye. Yariş e, ma Yarışma. Yarışma ye, li vê derê yarışma ye. Roja Xwedê Teala vê dinyayê çêkiriye, insan anîne dinyayê. Ferîqun fil cenneti ve ferîqun fis seîr wê qismekî ehlê cennetê bin Xwedê Teala me û hazira misilmana bigerin ehlê cennetê ve ferîqun fis seîr wê qismekî jî di cehennemê de bin. Ev ya yarişma dest pê kiriye îmtîhana Xwedê Teala aqil daye însanî, însanê ku bi aqilê xwe muamele bike, telîmatê Xwedê bi cî bîne, ev ê li bal Xwedê Teala Azze we Celle ba Allah Teala wê ji meleketa bi qedr û qîmettir û rûmettir bê ku eger bi aqilê xwe neke, bi şehweta xwe bike, bi zaroktiya xwe bike, xwe bêxe ebdalê şehweta xwe wê ew ê ji heywana xirabtir bibe hem dinyayê de hem di axiretê de ew ê rezîl û riswa bibe ew muwefeq nabe û ev ya rişma wê wiha dewam bike heta êvara qiyametê bira vî jî baş bizanbin 1400 û kusûr sal e neyarê îslamê dijminê îslamê elehiyê vî dînî de rabûne heta vêga nekarîne tiştî bi vî dînî bikin temamê dünyayê bibe yek ewana ji kelamê Xwedê Azze ve Celle ji Qur'ana pîroz herfekî tenê noqtekekî nikarin zêde bikin nikarin kêm bikin û Xwedê Teala di wî warî de jî û soz de ummetê soz de me inna nehnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun ew ê ku erebî dizanin birê Xwedê Teala çiqa qeder kelîmê teqwiye anîne teqwiye mirov gava xanîkî çêdike tevî qolonê qalin tavêjiyê demir zehf tavêjiyê ji zêdebûna wî xanî diha ew dî demir qolon tavêjiyê inna Xwedê Teala inna kelîma inna herfê muşabirfê tekîd kiriye kesinlikle bê şubhe bêguman nehnu ê wê derê nehnu em dîsa anî hat damîr anî nezzelna ted'îf fi'lekî mudaaf aniye. الذكر وإن ديسا تكرار كريه وإن له حرف جر مقدم كريه لا حافظون لما تأكيد جي لسر حافظون أني أبانا حمو تأكيد يعني خود تعالى عادة تمام الدنيا را ميدان دخونه هون چوا بکن هون به تکنولوژی خو هرن آسیمانا هرن بن عرض ده هون چوا بکن بکن هون چقas قدر dünyayê de de teknolojiyê de de quweta xwe de di maddiyeta xwe de pêş bikevin û hûn nikarin wî kelamê min qet'iyen degîş bikin ez ê muhafaza bikim. Ev jî mana wê muhafazê yekî jî mesela bira evana em ê son wî jî bêjin seyda û xatir bixwazin guhdarî we bikin. Ebu Leheb Ebu Leheb insanekî zêde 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 şehreza bû lê feqet aqilê xwe di heqîqetê de neşixuland înat kirin neku nizanîne dizanîn lê nefsa wan nehişt ewan bi xwe jî zanî ev ya dînek heq e gava ku Xwedê Teala Bismillahirrahmanirrahim tebbet yeda ebî lehebî ve tebb destê Ebu Leheb hişk bibe Xwedê Teala bê duayê lê kir çira carek dinê got teb tebbet yeda ebî leheb destê Ebu Leheb hişk bibe و تب و حشک بوجی. معنی کو او ودره و تب حشک بوجی. خود تعالی به دعای بکی و او جره نامین سکنی نامین جره دستی حشک بو. خود تعالی گفت او هر جهنمی. زانی ایمانی ناینه و هر جهنمی. دبی یکی بیلیم آدمی Avrupa kafir وقتی کو قرآن درینه تحقیق دکه و لێکۆلین دکێ سورەت ئەبوو لەهەب دبینێ. گواکووا بە سورەت لەهەب دبینێ باسە ئەبوو لەهەب دەبێژێ واللهی ئەویا کەلامێ خودەیە نە کەلامێ بەشەرەیە نەگوتنە ئینسانە ڕەدی ئیمانێ تینێ. چرا ئیمان تینێ سەیدا؟ دەبێ کی ez verê dizanim ev ya kelamê Xwedê eger ku ne kelamê Xwedê mesela Ebu Leheb Ebu Leheb dikariya ji qestîka bi hîlebazî bêje min îman aniye. Êgava ku îman baniye bahta bal peyamber bûte ve me îman anî demekê wî çaxî ha haşa Xwedê Qur'an ev virker derket lê nekarî Xwedê virker derêxî. Eger ku hindik jî aqil demek ki Xwedê Teala aqilê wî kilît kir dizaniya wê çi bê serê wî Xwedê Teala got Ebu Lehebê herê cehennemê ku evî kafirî jî ku sad dît rabû bû mu'minekî heq em destê wî însanî maçî dikin evî kelamê Xwedê qebûl kir evî aqilê xwe şixuland ew vêga ku miriye muheqeq ciyê wî jî bi izna Rabbil Alemin cennet e Xwedê Teala vî aqlî vî şuûrî bidê me teva. Bilxase ev ê ku İslamê dûr in, ev ê ku Musulman jî ku wiha beredayî xeber didin û ji Yehûdiya re xizmetê dikin, Xwedê Teala wan jî hîdayet û îslah bike. Cuma me we û ummeta Muhammed aleyhî salatu weselam ser xêrê bê. Xwedê Teala xêra we qebûl bike înşeallah. Û temaşevanê me yê hêja yek deqîqa seyda ez li vê derê ji bonî Xwedê şehdebûnî didim. Yek deqîqa seyda li vê derê bi rojek 24 saetê di camiyê de ye. 4 saetê 24 saetê camiye belkî bi heftîkiye camiye xêra camiye ku te herî xêrekî zeh baş e mezin e dê em heqê wî bidinê ne te herî wê derê pis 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 we sê heb diçê ew jî fesadiye hebû dikin em dibînin van insana em diçin gava ku te rêwinê sê heb diçê camiye laq laq lap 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 xeber didê ev wê derê xêr nastînê vale diçê yani tejî diçê vale ji wê derê dertê kîskê qul e torbê qul de pişta xwe çiqa diçe têxê tê de jê dikevê ji ber wî qasî xizmeta seyda li vê derê îro wiha îcab dike evana jî ayetê Xwedê Teala nin Xwedê Teala vê TikTokê çêkiriye ev TikTok çaviye insanê xirab wê tê de xirabî bike ema ê seyda jî wê were li vê derê dînê Xwedê li vê derê bêje ji TikTok ji seyda re dibe Wesîla xêr û xweşiyê ew ê ku qencî guhdarî dikin ji wan re xêr û xweşiyê din her saniya wan zikirê Xuda tê qebûlkirin ê ku xirabiyê jî dike ew jî ji xwe wê TikTokê de xirabiya xwe dike her saniye evan her dî meleketê insana li ser milê wan qemera Xwedê bi wan re yek saniyeyê şaş nabe ê milê rastê çi TikTokê de bê çi dervê TikTokê de bê em xêrkî dikin Xwedê Teala bi wî meleketê en hindik deha didê nivîsandin heta hefsada heta bêhed û bêhisab xêr dewam dike ev ya kerema Xwedê ye. Gava ku em xirabî bikin heta em xirabî nekin Xwedê Teala emrê meleket nake meleket nanivîsîne. Gava ku me xirabî kir jî yek dinivîsîne ne diduye yekî tenê ew jî seyda min hedîskî de dîtiye wer dikim xebera wê jê pê hebe gava ku xerabî jî kir dixwaze ku meleketê çepê dixwaze xerabî kî binivîsîne meleketê rastê nahêlê ya dibê çawa te nahêlî gava ku qencî dikê tu vê re vê re hende tu deha dinivîsînî Ew ê xêr kir te deha care binivîsînî çira ku gava guneh dike ez binivîsînim te nahêlî. Dibê na ew ya eksê muxalifê edalet û rehmet û şefqeta Xwedê ye. Bihêle muhlet bidiye pênc şeş saet mudekî bihêle vêga belkî şaş bûye belkî riya xwe xelet kiriye bihêle belkî tobe kir gava ku tobe bikî Ez ê xêr jê re binivîsim. Ema gava ew mudde kaydî sê saete şeş saete derbas bû ev insan hêja ji wê xirabiya xwe nehat xarê li ew çax êdî heqê te wê tu binivîsînî ê tu binivîsînî jî tê gunehkê binivîsînî yekî tenê tu nikarî yek û nîv jî binivîsînî. Gava ku ce niyeta xirabî kir niyet kir ku xirabîkî bike lê Xwedê Teala û wisa wî hîdayet kir nekir. Kir niyet kir ku xirabî bike ku nekir. Gava nekir bi wê niyeta wî ya qenc dîsa jê re xêr kî dinivîsî. Lê ya xêrê ku niyet bike ku nekê jî dîsa jê re xêr heye. Mica seyda hêviya dua dikin cuma me we mubarek bê û Xwedê min yaziya qet bala min nekişand belkî hinek kar nizam tiştin digotin pirs dikirin nizam çî bû. Mica bimînin xêr û xweşiyê de hêviya dua dikin û esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Xwedê Teala li me tevê were rehmê, em ê tev muhtacê rehma Allah bibin. Yani bawer dikim û dilê me bi me ve ye, em insanê zeîf in, gunehkar in, em tobe bikin, em vegerin bar riya Xwedê be, bawer ke em weka kesekî nabin, ka wextê em baş lêkolînê li Quranê bikin, li wê derê ew وجابوا الصخرة بالواد يوم نزانیە me هیچ bala xwe nedabûyê وجابوا الصخرة بالواد يوم گفت چی dibêjî جابوا الصخرة وی بابو lê dirê Xwedê Teala behsa qewmê Semûd dike. Ewana wan tehtine mezin de îro hewqa ew kepçenin nizam çînin qirêderin çînin ku tek dikarin wan îşa bikin ewan însanê wî çaxî bi destê xwe li wan tehta de cêb çêdikin kûrik çêdikin cêb çêdikirin hewqas qeder Şikeft. Jêhatî bûn Ne şikeftin Seyda. Li ber işkeft enerjiya Seyda işkeft di wan çiya de der weka deriya lê vekêne pencere lê vekêne êxistine daîre êxistine xanî yani heqîqeten îro aletik heta tunerkî çêdikê malîk li wan mîrat bê ne wî çaxî ne alet Sinat weke te gotiye sinat jî hene. Yani birê hewqa jî hebûne nikarin wê îşî bikin wê ew meydan derketiye yani ew bacarê Semûd derketiye meydanê ez ne şaş bim li Yemenê milet rêka diçin wê derê ew dî dikine diçin ziyaret dikin rica em çiqa jî xurt bin jêhatî bin em ber wan de ne tişt dikin Xwedê Teala wan me re mînak nîşan didê divê ew hewqa qeder bi xurt bûn bi quwet bûn jêhatî bûn Dîsa nekarin hemberê vî dînî derkevin çon? Vêca em jî em teslîmê Xwedê bibin, înşallah hem vê dinyayê de em ê muwefeq bibin, hem di dinya dî de axiretê de. Xwedê Teala me bigerîne ji ehlê qenciyê, Xwedê Teala xêra qebûl bike Seyda, hêviya dua dikin, bimîne xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Belê gelê temaşevanan. Belê Xwedê Teala xêra Seyda jî qebûl bike. Aval vê de Seyda waaza înê jî xutbê jî ji me re kir. Li camiyê bana helqas însan dest me nediketin. Aval vê derê cana 200 însanî li me guhdarî dikir. Hema ji vay wî ji wî 201 tenê jî ayetek û hedîsek şîretek ji xwe re jê girtibê Ava bese hêja ye. Ê kay ne bi qenala TikTokê bana. Her yekî ji wan ji welatekî ye. Hemû wê ji kudê hatana ba Seyda. Seyda wê ji kudê çibana cem wan. Yeko yeko wê gera bana. Ana hinek ji we li erdê xwe ne, nav erdan e. Hinek ji we li dikana xwe bûn. Hinek ji we li ereba xwe bûn, li ser qemyona xwe bûn. Hinek pîrek hebûn, xweyê me hebûn, li mitfaqa xwe bûn. Firaxê xwe dişon, xwana xwe çêdikin û li wê dirê guhê wan jî li ser Seyda bû. Erê. Êdî dixwazin ku ev qenala TikTokê a ji xirabiya wan re bê, ji Stenbol û dahol û zirne û kemaça wan re bê, ji reqs û govend û dawet û filan û pîsîtî û fehşatiya wan re bê, lê bila ku hate sira waza bila ne ji waza re bê. Wilo nîne. Mele gelê temaşevana em ê weşanê li vê derê bi dawî bikin. Mê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.